Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan sad bînerên Êvara Badînan xoşhalîn careka dê em û hîn gehiştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran destpêkê em lêborînê ji xwe dixwazîn ber vê gîr û bona çêbûy neş me bû neş mêvana rojê belku ji ber qelebalixiya cadê bû heta gehiştina Badînan sad. Her çawa bît xoşhalîn ku em û hîn gehiştine fêk û dû ji bo pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernamê hewe Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin, em radîn mêvandariya kesanek yan çend kesan e bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin, çawa giftûgoya ya girêdayî bi projeyê ve yan jî ya girêdayî bi zanîn û zanyariyên mêvanê me yan mêvana me ya rojê. Bo pitir xizmetkirina heweyên zor berêz, Evro ku em rabûne mêvandariya xanima zor hêja, Zerî Newzad, rojnamevana bajêrê Dihokê. Babetê me yê evro ku an eya xwedî dê girêdayî bîtin bi rolê jina rojnamevan ve di nava civakê me de, taybet civakê bajêrê Dihokê, civakê Badînî de. Em dê behsê hindekîn ka jina rojnamevan evro ke çend xwe dîtiye di nava vê pîşeyê de, çend xwe dîtiye di nava vî karê bijîn yê pîroz û mirovayetî de. Aya rêgirî hene ku jina rojnamevan wekû tête gotin, tête gotin yanî neşiya gorey pêtivî xwe bibînîtin û xizmetê biket. Jina rojnamevan çend şiyaye harîkar û hevxema jinê bi xwe bîtin, çunku dibîtin ew pitir ji min an jinekê ê ku du digehin yanî ew çend şiyane ku xizmeta ê ku du bikin di vî biyavî de. Jin dê çend şêtin bi giştî xizmeta Rojnamevaniya Kurdî jî ketin li Herêma Kurdistanê û bajarê Dihokê. Çendîn pisyarên diyên wekî va Ebru Kedê digel Zerîxanê hêne giftûgûkirin, hînên hêja jî şêm rêya wan ji me re bên ser şaşa me diyar, hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetê her pirsyara hewe bîtin dihête bersivdan an heye Xwedê. Mamosta berêz destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava Ebru bû êvara badîna. Zor zor spas. Me behsê hindê kir ku Jina rojnamevan û civakê kurdî û rolê wê û û dîtina wê û ka çend şiyayê xizmetê biketin. Cenabê te yek ji wan xanimaya ew ên ku di nava vî biyavî de kar kin bîtin tu gelek dîfaê li jinê bikey û ev e heqekî te yê rewa ye. Bes heker em wekî em kurdî dibêjîn bi wijdanê baxivîn jina rojnamevan şiyaye wekû pêtivî xwe di vî biyavî de bibînîtin. Belê. Bêguman ne wek dîfa, wekî te gotî wek wijdan bila hevkarê me yê zelam jî bi wijdan baxivin. Zor çar. Ku televîzyonê me yê kurdî gelek jinên jêhatî û hêja lê kar dikin. Ji bilî ku rojname û kovar û Pişt şaşê kar dikin. Li pişt şaşê û li ber şaşê jî kar dikin. Me gelek me rêjeka baş ya hey. Eger ez bêjime te ev rêje li dîv xwestina me ye bêguman li dîv xwestina me nîne. Lê eger tu bêjî em em rolê wan jî wekî dibêjîn veşêrîn an bêjîn her nîne ev e jî bi rastî axifneka bêwijdanî ye em dikin. Çunkî her ji destpêka peydabûna ragihandinê li Herêma Kurdistanê bi taybet jî meselen li wek herêm piştî sala 91 eger tu bihî berê xwe bideyê jin Rêjeyeka ekîd ne li dîv dîv xwesta me belê pa hebûye û mil bi milê zelamî di şaşeyan de, di pişt şaşeyan de, di rojnaman de, di kovaran de rolek hebûye. Lê ev role çi şêwaz geşe kiriye? Erê bi siruştî geşe kiriye wekû rolê zelamî di ragihandinê de. Renge nexêr ji ber ku gelek berbestên dî yên civakî hene. Bûyîne rêgir beramber wê. Gelek cara guherîn tê de çêbûyîne. Renge zelamek ji notoyekê tanûke şiyaye xwe di warê ragihandinê de cêgîr biket û bimînîtin û bibite rêveberê dezgehekê ragihandinê û heta hedekî xwe ava kiribîtin. Lê jin ne renge her pênc sala wecbekanî derketiye. Renge xêzanê pêkînayî ya çûyî rîniştiye xwarê li mal. Renge Hindek berbest û girê û arîşe bû yê di nav karî de yê çêbûn yê dibûne egerê hindê ku ew wekî dibêjin pêngavekê berev paş ve biçît û xwe wekî dibêjin tehefuzekê biketin gel vî karî. Em nabêjin ku rolê jinê nîne nexêr em hemî şahidê tindê ne belê ku mil bi milê zalamî ve em bêjîn evrûket biyavê rojnamevanî de kar kir lê babetê me ew e yanî Ka lawazî hene û yan egerê lawaziya çi ye? Bes cenabê te em bijîn amajê dide te xalên zor giring. Yanî tu nabînî pênc sala bê gorankarî çêbin. Meselen tu dibînî gelek me heval hebûyne, birader hebûyne, jin, kiç nava vî bûye vî de kar kiriye. Di salekî duwa bînî piştî hingî dibînî ev e berze bû. Hîn tu kî ve çûyî? Ew karê te dikirî tu piştî hingî tu çi dibêjiye xelkî? Tu dibêjiye xelkî. Ez çûm min mûçeyek wergirt tu bêjî xelkî ez çûm min jî hema wekî gelek ji rojnamevana xwe mijîl dikir tu dibêjî xelkî nexêr ev em mîhna min bû. Ez çûm çi dibêjine xelkî wextê hîn pênc sala yan em bijîn çar sala dest li karî vekêşin. Biçîtin karekî dî biket yan jî bi xwe berbestekê çêket bêjtin xêzana min we nekir yan min şî kir yan ez bûme xwedan zarok û min ev kare nekir. Belê. Bêguman berbest ne hemî gava jin bi xwe çêdiketin. Gelek cara jin jî bi xwe berbestê çêdiket lê bara pitir dîtina min bi hukmê ku ev e çend sal ez li jina jinan ya Sendîka Rojnamenivîsan kar dikem bo min diyar dibîtin ku ew berbest û arîşên navşûlî de bo jinê çêdibin gelek meztirin ji wan arîşên bo zelamî çêdibin. Wekû givaştinên karî, wekû nedana rolî, wekû bêbaweriyê, taybet jî bêbaweriyê. Cenabê te rawestînim êk tişt bît gelek ji gencê te rojnamevan jî evrûke bêjin nexêr kiç pitir em bêjîn evrûke delîva karê rojnamevaniyê bû tête vekirin. Lê ji te def rêveberekî îhtiram bo hemiya. Rêkê ewilî dê bûyê detin û kongrê rojnamevanî ewilî vêtin ew hazir bît heke hazir nebîtin bît têlefonî biket. Filan televizyon hazir nebû peyam nêre wa filan kes e yanî heker êkê dî hazir nebît bît her giring jî nebît. Belê. Ez dê bersiva vê ew diya te dem çunkî ev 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 komênte komênta pitiriya yanî hevkarên me yên zelam e ku li destpêkê rêk pitir bû jinê xweş dibîtin rast e ez vî tiştî pesend dikim. Bît heke xwe xeletî jî hebin hind serhesêb nekin yanî dezgayê wî hind serhesêb nekin. Êk ji wan kiça bûyme yê ku li destpêkê ez çûyme Ew dezgehê ku ez nûke lê kar dikem renge sernivêserî du kesên yên hêja li gel min firê kirine bo hindê ez textiya xeberekî bikem hêşta gelek zî bo ez textiya wî xeberî bikem wan her du kesan jî ew ew nûçe renge hin tarî min kir min nûçê xwe di rojnamê de neniyasî yanî min min gote erê nûçê min hatiye xwarê got e te nedît me yê biriya sefheyekê jî Gotê min nedîtiye di rojnamê de yanî heta min navê xwe dîtî şinîka min zanî û ev ew nûçe evê min çêkirî. Ew ewa te çû te nivêse û te îna û te wergirtî ewa hind harî te kir te hemayê xweşbîr kirî ku ev e karê te ye. Bizabit ev e wek pêngava ewilî. Xedrê li zelamî keyn bêjînê tu rêkê nade me ku em kar keyn. Bihêle ez ez axiftina xwe temam bikim. Lê piştî hingê yanî ez Aya min ew babetê xwe xwend, min xeletiyê xwe zanîn, min min zanî min kîrê ew dikiriye, min ser xwe qebîl kir careka dî. Bizabit ez careka dî li ser xwe qebîl kem ku nûçeyê min hosa bihête xwarê ku ez nenyasim. Her çend ewan yanî wek piştevanî gote min carê ew yanî pêngava ewil ye tiştekê gelekê baş bû te kirî bes gel hindî jî min xwe zanî ku ew tiştekê baş nebûye min kirî eger yê baş baye Te heta hedekî babetê min di rojnamê de hebîtin. Te ez niyas me ve. Te ez niyas me ve. Belê pa eve pêngavit ewilî ne. Piştî hingê. Piştî hingê çi çêdibîtin. Yanî bila bila yanî hevkart me jî hind bê ew dî nebin. Bi rastî jî piştî hingê li demê ku jin xwe pê digehînîtin, li demê ku hewl didetin pêş bikevît, li demê ku dibîte minafisa zelamî, li wê gavê ew harîkariya hate kirin Hemîd bi te dijayetî. Ê bû bû yanî bû minafis bî dê bî te dijayetî yanî hîn hindî li wana hîn hindî li zalama zîrektir in hîn şên pitir em bêjîn xwe bigehîne wî kesî ku yê xeber vê ku hewal vê dengûbaz vê. Eve tiştekî normal e eve tiştekî normal e li hemî cîhanê. Yan jî nefsiyeta zalamî ya wisa ku hes naketin kesek hemberî wî hebî jinek civakê me de em bêjîn ku jinek bît ji wî baştir bît. Belê. Eger tu bê yanî ev ev arîşe arîşeka ya giştgîr e ya li gelek dezgehê ragihandinê heyî bi taybet devera me Wadînan. Çunkî ez yanî hind nêzîkî deverê dînîn im. Lê Zor can. Em ser behsê xwe kîn. Belê. Bû çend xala vedigerîtin. Xalek ji wana ew e ku li demê ku dibîte minafisa wî em em daîmen wê hizirê dikin ku eger Ez televîzyona Badînan de zêde hatime pêş û ew dîbûm dê bilbil paş ve çîtin. Ev e dibite egerek ku. Dê bilbilî la de cihê wî girî. Îhtîmal e cihê wî bigirim, îhtîmal e ew nemînît jimare êk twî kanalî de jinek dê bîte. Ev e êk ji we xala ye. Xala dî ya here gireng li hemî cîhanê jin pitir çêtin xeberî bi dest xwe ve bînîtin. Jin pitir çêtin wekî dibêjin kesê beramber çi Çi jin jî bît çi zalam jî bît. Eger ya zîrek bîtin dîtina min pitir çêtin. Bes eger çi ye yanî? Ev e tişteke yanî ev e tiştekê yê ew e yanî tragihandinê de. Civakê me de wesa jin pitir şêt xeberî dest xwe bînît xelk ew ê ku xeber in def pitir rêkê dide te jinê. Civakê di xerbî jî de hosa ye, hosa ferqî tê kirin. Ewilî heker xeberek hebî, tiştek hebî bo jinê bête ragihandin. Paşî bo Eger bawerî bo jinê hebîtin e. Eg yanî gelek cara ew kesên ku opra şiyayî dîdarê gel biket gelek ji zelamên hevpîşeyên wê yên yên zîrek û berçav neşiyayîne dîdarê li gel wan kesa bikin. Ev e tiştekî normal e yanî psîkolojiya jinê we diketin ku tu pitir bi şey gengeşê gel bikî, tu pitir bi şey xeberî bide, tu pitir şey nêzî yanî tu pitir şey rêk bi wê xweştir e ku ku bişêtin vî karî biketin. Ew we diket yanî eweliyê beramberî xwe diket ku beramber zî baweriyê dilê xwe bo veket xeberê heye bi diristî bigehîn tê. Belê. Sohbet aha ew e. Em dê peywendiyê wergirîn û vegerîne temamiyê. Kak Abdullah êvar baş. Kak Abdullah fermo. Alo êvar baş. Êvar baş zor spas. Sereta me mêvana te dikim. Zor zor spas bo te bira. Serkeftî dikim, serkeftî dikim. Zor spas. Kerem ke bira. Belê min lêre sêrek heye û boçûnekî jî min heye kek Bilbil. Ser çavê min. Helbet afret û rojnamevanî li vêre piştî ew erê bû çi rolê afretê kême di barê rojnamevaniyê de ne wekî zelamî rolê xwe bigerîtin civakê me de. Belê. Û wê jî boçûna min e ez dibêjim nebûna rolê afretê di civakê me de axaftin badînan sar yanî devera badînan ez xwe dibêjim civak hokarekî serekî ye û malbata afretê jî hokarek e ku vekê nade te afretê xwe bişêtin kura rojnamevaniyê bike. Belê. Li civakê me de tu dibînî usta. Belê. Belê civak hokarek e û paşî malbata afretê. Zor baş. Zor zor spas. Ez bijî me behsê hindê kir ka rolê jinê em bêjîn vî biya vî de ka çawa ye behsê hindê diket bê ew jî biştin ez nabînim hosa aktîv bîtin hosa berçav bîtin yan hosa hêz bîtin ku ev rûk em bêjîn belê jin mil milê zalamiyet heye bo çûna wî yanî biştin ez hosa nabînim bes ya duwê ku me bersiv ser nedayî û em daheyne jî ser ewa xala ku biştin civak îk civak bi giştî duwem Malbata em bêjîn jinê ya keçê ya heta dîmayê. Malbat egerekê serekî ye ku keç û jin ev rûke xwe di vî biyavî de nebînin. Yanî bo çî malbat rêgir e? Axir wextî te hêl te hêla ku ev keçe biçîtin bibîte mamosta, tu rêkê bideyê bibîte nojdar, tu rêkê bideyê bibîte endazyar û heta dîmayê. Ma karê rojnamevanî hind karekê kêm e ku heta malbat û civak nehêlin ev kiçe bibîte rojnamevan. Yanî vê bizanim çi ferqî di navbeyna kesekî mamosta, kiçek mamosta bît, kiçek banqekê kar ket û her cihekê dî û kiçek rojnamevanî jî bît. Karesat li kîrê ye? Eger tu bihî sehkê karê rojnamevaniyê cudahiyekî ya hey digel karên dî. Çunkî karên dî eger tu mamosta bî saet heşt tu dê çî. Eger tu mamosta bî yan tu fermanber bî te wextekê mihedet yê dewamê heye. Renge rojnamevanî ne xêr gelek neşatên berfirehtir hebin. Lê bi dîtina min ev e ne bi tenê bo hindê vedigeriyêtin ku civak civak bo çî ev ev tişte li dev civakî çêbûye. Carê her kêşeyek an her kêmasiyeka li dev civakî çêbît bêguman hindek tiştên pişt pişt ra heyn bo bo hindê ev tişte çêbîtin. Renge li berî pênc sala eger tu sehkeyê Heta te kiçikeka rojnamevan destek ketba, taybet bo televizyonekê, te salek viya ba. Nebûn. Dahê te ragihandin, Ta televizyonê elanê ken, ta televizyonê elanê ken, babo me bêjereka kij vê, ta tu sehkê. Ev hatin jî kî bûn meselen êkî her tu warê medyayê de şûl diket ta kiça xwe înît an ta xwişka xwe înît yanî Bara pitir jî ew ew bûyne yanî her civak bi rengekî giştî ew terhîb lê nebûye. Lê bi rastî di van du sê salên dûmayê de rengek guherînekî ya hey, livîneka hey. Lê ev ev kiçên ku eger tu bihî sehkeyê ku kar dikin û piştî hingê paş ve çin ji bilî ku ew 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 kêşeyên me behs kirîn hindek têgehên dî yên civakî wekirîne ku jin xwe bide te paş ji vî karî de. Mesela Em wisa hatine perwerdekirin ku perwerda zaroka erkê jinê ye. Ku zat lênan erkê jinê ye. Ku mal paqijkirin erkê jinê ye. Ku seredanên civakî erkê jinê ne. Ev hemî erkê jinê ye li mal bîtin. Erkê jinê ye çavdana wekî dibêjin hemî pêtiviyên zelamî eda biketin. Ev hemî wekirîne ku erkên jinê gelek giran bin. Û nûke jî her wisa ye û xirabtir. Her wisa çawa ye? Belê belê her wisa ye. Xanima Hêja tu zanî. Bît evruke û gelek rojên dijî min firavîna çêkirî. Te a çêkirî. Û gelekî dijî wekî min firavînê çêdike, ber eyalî mî pisyar ke, bît nav mala te bi xwe jî de hebît. Henî mirov bila çev me gotî em dê sarê bîn. Ez behsê mala xwe nakim. Ez jî dê ez ne behsê mesela malê. Okey dirist e. Mala xwe û mala te nakim kak Bilbil. Yê bû te firavîna tê te çêkirin. Nexêr. Bû te harîkarî. Firavîna yê çêkirin bo zanîna te tu çê hevkarê te. Bû te harîkariya te tê te kirin axir. Ne merem ku ez bijim te. Merema min ku jin û civak heqîqet ev rûke harîkar e bes ez dê wê rexnê li hewe girim. Ne ku hewe civak bedil kiriye, hewe rojnamevanên mêyî ne, hewe civak bedil kiriye, nexêr. Civak yê xwe bedil kirî, zalama yê xwe bedil kirî, yê xwe gorî, cîlêt niyê çêbûyîn, ewa yê xwe gorî. Ev kiçê vê gavê li parêzgeha Dihokê ku bûyîne rojnamevan, kes ez nabînim ku ewa vekirbîtin, wila rêk bête xweşkirin, jinik biçîtin, rojnamevaniyê biket, zalam biçîtin, ber eyalî birîn te xwarê heta ew dewama xwe tête. Ev e dîtina te gelek ji jinên ku li medyayê kar dikin yanî piştevan bûyne û harîkar bûyne digel her jinê ku bihêt li vî barî de kar bike. Ne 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 em ne behsê hindê ne ku jin bêtin gel jinê kar bike. Em behsê hindê ne xaleka dî jî bi dehan babetên rojname û govaran bi dehan babetên televîzyonan jinan pêşkêş kirîne bo xizmeta jinê. Ev ev Merema min hêşta em negeştîne wê xalê. Mamosta Zerî. Tu yê dibêjî tu yê dibêjî. Em ê dibêjîn zalama Û wext hat pêşkeftin hat lewma civak hate gorîn. Nexêr ew pêşkeftin ji çi hat? Ji jinê hat yanî serkî? Taban ev pêşkeftine ji serhildana jinê hat. Serhildana wan her sê xwişka hat ev ê ku xwe kirîne qurbanî ku roja cîhanî ya berhingarbûna tundûtîjiyê çêbibît. Ev ji hindê hat ku êdî ev têgehe bo zelamî çêbibîtin ku jin jî yêdî dê xwepîşandana ket jin jî bawer bike her jinek Her jinek ya vî civakî eger hindî rêkê bide te zelamî dê zelam pitir bindest ket. Her zelamek berî hemiya jî tu tu kak Bilbil. Berî hemiya jî tu. Ez vê vî tiştî piştrastî bêjime te. Eger hevjîna te karê xwe bihêlîtin an pitir giringiyê bi karê xwe bide ji te bawer bike tu dê dijayetiya wî karî keyî. Eger hevjîna te rêkê bide te te ku tu bihê ku tu xwarinê neçêkê ew daîmen xwarinê çêke di bawer ke tu çi caran hatiye ber Xwezî telefon kir ba vê Bes ba tu dê mîniye birsî tu dê mîniye birsî û ew dê te ve jî dê berevaniyê ji heqê xwe ketin dê bişte te tu yê li mal te bo çî zat nelênaye lewma jî te tu xwe ji vê xalê bide paş tu firavînê çêdikî. Ez bûma Zahiye nimûne bûm ez bes min hez kir peywendî kir ba yanî ka em zanîn ka Ez yan yêdmekî min rêgirî lê dikim bes biraderek jî ser hêlê bila hin minaqşe nekevîte em bijîn ya kesokî de beş hevalîniye wisa çê dibîtin û xweş wile jî mirov kesê neke te nimûne yanî mirov li xwe vê re biçît ma ez bûçî bijim filan ez û tu yanî nimûna me her duka em dê kake Idrîsî wergirîn paşî temamiyê deyne babetî kake Idrîs êvar baş. Belê vay baştir Serçavê serê min. Zor zor spas. Serhatna xwişka Ezîz keyn ya spasiyê wêreke bo xismê em destxweşî lê dikeyn. Me jine sot vê niyet got wêrek bêr û çiyan şiyan de hebit ku hemî babeta germ û gur ken wextê têne ser şaşa televîzyonê destxweşî lê dikeyn. Bes rastî ez destpêkê ez nehatime pêş bernameyê ez nizanim ka nê xwişka Zerî yanî çi şahide heye û kîj bayî de kar ket. Rast e ji rojnamevane belam kar yanî çi dezgehê şop ketin eger paşî diyar ketin. Du, bi rastî eger jinê nike rolê xwe cî dibîtin, pîçek ji wî fazlî zivî dibû zelamê. Çimkî manewîya zelamê derfet daye ku rolê xwe bibînîtin. Ev e pêdiviya yanî başiya zelamê ji bîr neke. Du, sê, pêdiviya jina kurd bi rastî vê gavkê. Paşî bere ez daxwim paşî bila tu cewaba me bid. Bi rastî nike wekî sê gotî van du xwişka Zerî gotî van du sê sala ka guhrineka mezin ya çêbû dîtina xelkî de ya civakî bo kiçê bo ku rolê xwe bibînî tund hemî dam û dezgeha de ne bes rojnamevanî de. Yanî me dît mesela asteng hebûn ku qutabiyek pola şeşe amadê derbas bî bite kolîcê am çite peymangehekê de bes ne hema heta şeşê bixwîne bes e. Ev her rêgirî bûn. Ev rûke derfet ya bo kiçê tê derdanan ku kiçe wekî şêşa televîzyonê û ragihandinê yê dibin ra û bîstra û hemiyan. An jî hemal karê rojnamevaniyê yê ceyî dişo ket. Belam dihokê de li Bahdîn devera Bahdînan bedaxewe em hez kên pitir mîdyayê te yanî dezgehê ragihandinê. Dixwelê yê rahênanê vekin bo kiçê ku di barê siyasî jî de yanî bedaxa ve devera badîna yanî jina siyasî geleka kêm e yanî em nabînin hema di barê siyasî de yanî tu tu lê destekî jî tu nabînî di hemî hizba de. Îcar de eve kêmasiya layênê siyasî ye girîngî nadene ku rolê jinê di barê siyasî de destnîşan bîtin min divê Zor cane kak Îdrîs zor zor supas bo te. Me navbira hey bînerên berêz piştî navbirê temamiya êvara badînan e. Gel me bin gel weyne. شوف بۆ هەمووان. چێشتەکانمان چەند خۆشتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت. پاککەرەوەی شوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێژەی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. تمامی ئێوارە بادینانە خانما زەری یعنی کاکە دریس بەحسی هەندێت کەتن بشتن برا مرۆڤ بەختی خۆ خراپ نەکە بشتن پشتەوانێک و ئەڤروکە وەکریک و ڕێک بۆ ژنێ هەبیتن بشتن ڕۆلێ زاڵامی گەلەک تێدا هەبووە زاڵام ئەو بووە ڕێک خۆشکریک و ژن کار بکەتن چونکو هەکەر ئەف ژنە کیە خوشکە هەر ئێکیشمەیە دەیکا هەر ئێکیشمە خێزانە هەر ئێکی و حتا دیمو یعنی پشتەوان بووینە یعنی ئەو خۆ ڕێک ڤەکریە واز دی بوتە نمونەیەکا دینم گەلەک جارا ڕێڤەبەری پەیمانگەها هونەرên جوان ل دهوکێ مێڤانێ مە بوو یعنی دێبێژیتن ساڵێن بەرێ نەخێر کەس نەتات بیت هندەک گەلەک خورتی کچ تات حتا ل پەیمانگەها هونەری جوان بەس ئەڤروکە بابەک برایەکی دەستێ خویشکە خو کچا خود گریت بێشتی وەرە کچا من دل ڤێرێ خویت یعنی بۆچی ئەم نابێژین بەلێ زەڵام هین پشتەڤانن و هەمان دەم دا سوپاس ژی بۆ هەوە بەردەوام بن سەر پشتەڤانیە. سوپاس بۆ هەوە کو هین نوکە قەبیل کەن و هین بەری نوکە هەوە قەبیل هین گۆڕانکاری سەر هەوە دەهات یعنی. یعنی تو دبینی و سوپاس ژی بۆ هەوە کو هین ژی شێن وی کاری کەن. یعنی بەری خەلەت بیت. تو دبینی ئەڤە یعنی ئەڤادی تشتێکی نۆرمال بوو؟ نۆ ئەس نابینم تشتێکی نۆرمال ئەز دبینم تشتێکی ئەڤە نوکە چێت بیت تشتێکی نمونەیە؟ هێشتایە مای. تشتێکی نمونەیە؟ بەس پێنگاڤا ئێکێیە و دوێ پێنگاڤێ ژی دا مەرەما من هێشتا لاوازی دەرخەوە هەیە. ئەز تشتێکی بۆ برای خۆ بێژم. ئەف ڕێگرییا بەری نوکەت هاتە کرن ئەو ڕێژا مەزنا ڕێگریە ئەڤ بەری نوکەت هاتە کرن تشتێکی کارەسات بوو. ڕاست. ژن کارەساتەکە گەلەکە مەزن دا دژیا. درست. ئەز ژی ئێکش وا ژنا بوویمە یت کو ئەس نەشیام بچم پەیمانگەها هونەرێن جوان بخینم. مە ئەو کرە نمونە یانی. یانی ئەز بۆ تەڤی تشتێ دبێژم ال جڤاکێ مە بتایبەت ال دهۆکێ یعنی وەلێ هاتبوو کو ناچی بیت ژن گەلەک بار هەبوو ناچی بیت ژن نێزیک بیتێ ئێکش وان میدیا بوو هونەرێن جوان بوو ستران گوتن بوو نوکە فعلا مانی من من ژی ئاماژەت ئاخفنا خودا دا کو بەری نوکە ژن گەلەک گەلەک یا کێم بوو بسەڵامە ژنێت گەڕیا بۆ هەندێک کو دەستگەهێکی میدیای گەڕیت لێ نوکە باب دەستی کچە خود گریتین تەلەڤزیۆنێت بشتێ مدوێت کچان هەمە بێت ئەم بەحسێ vê خالێ بکەین. ئەڤ ئەڤ تشتێ ئەڤ ئەڤ گۆڕینەکە هەی بەس ئەڤ گۆڕینە نە تشتێکێ وسایە زەڵامی خێرێک بخۆ کریە زەڵامی چ خێر بخۆ نەکرینە ڕاستی ژی ئەڤ ئەڤ گۆڕینەکە پێتڤیە کا vê ژیانەیە ئەگەر زەڵام خول گەل نەگونجینیت ئێدی جێ زەڵامی ژیانێک گەل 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 ژنێ نامینیتن ئەگەر تو بهی سحکەیێ ژن ئێدی ئەو ژن نەمایە ئەڤا کو کو زەڵامی کریەت سەرێوی دا تێگەهێکی خەلەتی جڤاکی و ئاینی دا تێگەهێکی خەلەتی جڤاکی و ئاینی دا کو ژن تڤیات ماڵ ڤەبیت. Ku gunehe jin belê. Bi te amaje da xalekê em bijîn zor kirin. Yanî ayînî gotiye bê ten jinit mal vebît? Nexêr negotiye. Lê zelamî ya gotî gunehe jin derkevît. Jin tiviya li mal bîtin. Sedan jinit wisa yê qani bûyn û yê xwe razî kirî û kiça xwe jî wisa perwerde kirî. Bes xeletiya kê bû wextê qani bû? Yanî xeletiya kê bû? Xeletiya jinê nîne kak Bilbil. Gelek ew diya heko tu hindek tiştit heyn. Jin jî zelam jî neşêt xwe xwe lê bidet an dijayetiya wî tiştî rawestî. Êk ji wan ayîne. Êk ji wan ayîne yê di wê civak e. Li demê ku tu eger ez miroveka wekî dibêjin ayîn yanî mutedeyîn bim û ez yane xwendeva me. Lê min ji deyka xwe û deyka min ji deyka xwe û her wisa yanî me çi me nivê ji wergirtîn û me rojiyê wergirtîn. Û eger rêjeka geleka kêm tu van sala dimayê yanî tu bêjî cîlê hefteya zanin bixwîn yanî bixwînin jî tikistên ayînî. Lê evên dî têgehekê diristî yê ayînzaniyê li def nebûye. Nezaniye ayîn çi ye. Ayîn ew e evê ku zelamê yanî kesayetî ayînî bûyî şirove kirî. Kesayetiyê ayînî di çawa ayînî bû bû civakî an bû Heqet babetê me mesele ayîn e. Min nevêtin ez hind biçime nava biya vê ayînî de û em bêjîn ka ser jinê û ka çawa rêk daye jinê. Merema me tenê ew e. Têgehe evê ku ayînî û civakî bû jinê çêkirî ku eve wezîfê te ne. Tiviya tu li mal bî, tiviya tu zadî çêkeyî, tiviya tu nizam çi bikeyî, tiviya tu nizam çi bikeyî. Heku min, heku min guherîn civakî de çêbûn û heku ez jin jî bûme beşek ji vê guherînê, heku ez çûme qutabxanê, heku min xwend, heku min tikêstên ayînî xwendin, heku ez dîv çûm, heku min zanî ku ev tiştê berîn û kebû me hate gotin ku naçibît jin derkevîtin, ku naçibît jin hû bikete he, heku dêka min ev tişte zanî, heku Kiça min ev tişta zanî êdî em vî tiştî ser zelamî qebîl nekeyn zelam jî xwe li gel vê guherînê biguncînî ka te zelam çi xêra bi xwe naketin zelam jî yê li gel vê guherînê çêdîtin. Geyne bes derê bes birader serhêlê neheqet. Kak Macid êvar baş. Êvar baş. Serçavê min. Redna mêvana dest. Zor zor spas kak. Babetekî xwe daye. Memnûnê te me. Ez weko rojnamevanek min gelek hez kir ku beşdarî vê programê hewa bim rastî. Zor zor spas. Ez rojnamevan im xêzana min jî derçûya rojnamevaniyê em Duhokê. Dest xweş. Min ji karê wê dûr êxistiye. Ez ger ez bêjim tam ku dûr êxistiye taybetî bi mêvanê te bêjim. Belê te dûr êxistiye kak Macid. Kak Macid bes deqekê. Gelek xêr hatî. Kak Macid ez ku edawetana Kak Macid delî vê bide min. Rojnamevan ser hesaba şû tê îstixlalkirin wekû kiç wekû jinik taban. Kak Macid, te dûr kiriye xêzana xwe? Min xêzana xwe dûr kiriye, ez dibêjim heta eger jî çi ne. Zor baş e. Belê, kerem ke. Egerê yekî ew e, barabtir kiç û jin ev roket rojnamevaniya Duhokê de tane hem tê destixlalkirin ser hesaba rojnamevaniyê. Kî îstixlal diket? Ew. Vêca min nevêt amajê bi nava. Ne ne ez nabêjime te nava bes bes tiştekî kak Macid kak Macid kî îstixlal diket? Kî îstixlal diket? Se em bijîn serokê xêzanê weku weku bab yan jî dezgayê wî çimku ev wekî gotî weku tometekê ye bo bo. Dezgayê rojnamevaniyê Duhokê de 75 sadê tê destixlalkirin. Dezgayê rojnamevaniyê bes deqekê deqîqeyekê dezgayên rojnamevaniyê kiça îstixlal dikin. Bezabet. Ez bi delîl ne delîlekî deh delîla dê buteyînim. Zor baş. Deh delîla dê buteyînim ew ê. Zor. Ya duwê ebrûke jinek ez ê xêzana xwe bijim şexsê xêzana xwe da da ku nakes êdî bo me neyê. Zor cane mane em ê behsê xwe bikin. Xêzana min diçî dezgahekî şor geden mesela em dibijîn radyekê şor gîre yan em dibijîn govarekê yan rojnamekê Her cihekê rojnamevanî. TVyekê. Gel şaşê derket çi etrafê min, çi dewrûberê min, çi eşîreta min, çi mirov û kes û karê min tu kurê filan kesî, jina te ser şaşê û filan û bêvan û ila axirê în jî vî civakî de în vî mewzûê fikirî min diba. Ya sê teban jin evrûket şaşê de jin dest min gelekan muhîm e min divêt amajê bi jinê dikem paş me mewzûê ve careke Belê. Li vêrê ez feqara kirî behsê jinê kem. Jin ew e ya ji mirovî dît taban kiça mirovî ye ya muezzez û mukerrema dest mirovî. Jin ew e ya mirov jî jê dîtin. Jin ew e ya mirov û ew her du pêk ve ji dayik û bava katî bir mana xwişka mirovî. Yanî jinik gelek bayekê mezin û dest nayê. Bes mixabin ev rike dizgahê ragihandinê li Kurdistanê bi giştî taybetî jî li Duhokê jinê îstixlal kene ser hesaba jolî. Bi xwe îstiglal dikin û sit bi tenê jî vî mewzûê zanê belku sendîka rojnamevanê Duhokê jî vî mewzûê zanin û bi xwedê hemî rojnamevanê Duhokê jî vî mewzûê zanin. Belê. Zor zor supas bo te kak Macid. Heker me peywendiyek hebît kak Milet, Milet, kak Milet êvar baş. Demê te baş kak Bilbil, çawanî baş Baştir. î? Serçavên min fermo. Xwedê ji te razî bît. Min pisyarek hebû. Fermo. Berî nûke evê xwetîna rûniştî gotî zalam çi xêra bi xwe naket. Belê belê. Başe min diviya ez pisyarekê pê bikem aya ew xêzandar e yan ne? Ekîd. Ekîd. Başe ew zalam. Belê. Yê xêrdar e an ne demê jinka xwe firê diketin ew vî karî diket. Eve êk. Xêrekî bi xwe diket. Belê ew êk. Xêrekî bi xwe diket an naket? Biştê naket. Bijî çi xêra bi xwe naket. We yan ne? Ya duwê, evê behsî Îslamê kir. Heger wê delîlek jî hebîtin ku Pêxember aleyhî selatû weselam derheqê jinê de dibêjît hûsa hûsa, ha ew Yan jinê bindest diket. Belê. Min jî we got. Ew nabêjte te bi Îslamê we gotî, bêjte te hindek kesa bi vî têgehî wisa teamula gel kirî kak milet. Kak Bilbil, vê hemî şûla mirov çîtê mirovî yê beramber xwe neşkênîtin. Heger zalamê wê yê eku nabêjin yê xêrker neba û camêr neba ew evrûkel vî bernameyê şêwekê zîndî netaxist. Supas bû te bes te. Min heta vêrê bes te kak milet. Memnûnê te me. Me peywendî heye. Zor baş e. Heta wêrê bes bû. Ez carê ez di ser ya vî axivim paş dê ya kak Macidî dê wekî dibêjin tafsîla. Ey wext divêt ya kak Macidî. Ya wî wext divêtin. Bêguman hevjînê min kesekî gelekî harîkar e. Bêguman ez neşim çi car înkara vî tiştî bikem. Kesekê têgehiştiye, rojnamevanek e. Eger mirovêt wî an eger rex û dûrit wî bêjin pa hevjîna te rojnamevan e, ew bi xwe wê tiştî nake te tiştekî xelet. Bil'ekis şanazî ve li karê min û li pîşeya min dinêrît. Çunkî ew jî bi xwe rojnamevan e. Li demê ku destpêkê viya jiyana hevjînî gel min pêk bînît me ev pisyare jê kir. Cewabeka gele geleka wekî dibêjin ya qani'ane bo min kir. Gotî ez rojnamevan im. Min tu ya tu ya wekî dibêjin helbijartî wek rojnamevan yanî min çi guherîn te da nevîn. Min min tu wisa helbijartî. Û bêguman em her du çi xêra bi xwe nakeyn li demê em piştevaniya ê ku du dikeyn em hevjînîn, em em xêzanîn, serkeftina wî û serkeftina min, serkeftina me her du ka ye. Lê qesda min çi xêr nekirinê de bi xwe ne ew e ku ez zelamî dişkênim. Ne xêr zelamên nûke hemî hevkar in, zelamên nûke hemî lê ev e Ev e tiştê normal e, ev e tiştê siruştî ye, ev êdî neyê siruştî bû. Ev êdî li demê ku zelamî yanî xirabî li jinê dikir, ev ê ku zelamî jin bindest dikir, ew tiştekê ne siruştî bû. Ev ê nûke çê dibîtin ne tiştekê nimûneyî ye, ev e jiyaneka siruştî ye, divê di jiyan ya wisa bîtin. Li demê nûke jin jî hevkara zelamî ye, it mesrefê malê de, it it karûbarên wî yên ji derve de, înan û birna tiştê di xêzanê de. Yanî ev e ev e xalek. Xala dijî ya ayînî ta ku ew jî û gelekî dijî xelet min negehin. Min negotî ayînî yê we gotî. Min got têgehên xeletiş ayînî. Hindek mirova xeletê têgehan yê xwe têgehandî wisa wê têgehê ser xelet. Jina nûke ya ayînî digehîtin. Çêtin berevaniyê ji xwe biketin. Xêra ayînî. Xêra ayînî. Zor baş. Belê. Du peywendiyê dî me yê teyîn dî wergirîn paşî dê kak Macidî bersiv deyn belê. Kî digel me bû heval? Kawar. Kawar êvar baş. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selam ve rahmetullah. Fermo bira. Rêz û silav bû hewe hên berêz. Ser çavê min. Ser çavê min fermo kak Kawar. Xêrhan tu berêz yam. Zor spas. Sebaret afretê û İslamê. Belê merema me İslam nîne seydayê berêz. Merema me İslam nîne. Xanima hêja dibêjîtin hindek kesa xeletê xwe İslamê gehandî ew ê xeletiyê tînin ser me disepînin. Yani min nevêtin belê belê min nevêtin kes vî vî tewerî heqet xelet werbigirît û hindek dest û pê bû bêne çêkirin. Belê. Erê rast e bira. Belê. Belê belê belê. Bes ewa ewa İslametî bo afretê kirî Rabbul Alemînî ayeteka kamil sureteka kamil navê afretê îna û methê wê kirî. Ê baş e ew jî her dibêjîtin yanî ev jin e ev afret e bi xêra vê ayînî ev rûkeya xwe li bin hindek qeyd û şerta tîn te derê belî tu peywendiyê bikey em bijîn heman axiftin ji devê wê derkeft. Zor supas kak Kawar. Babê hunerî êvar baş. Êvara te baş Kak Bilbil. Ser çavên min fermo, ser çavên min. Her wesa xêratna mêvana te berez dikey. Zor zor supas. Mamosta Bilbil her çende evî biraderî îşaret çendê da bes ez bêjme pîşka hêja. Belê. Ayînê pîroz berê pêxamber bi te û dizê silav xwedê ser bin. Di wî wextî de jin û kiç dikuştin ne têlan. Belê. Piştî îslam hatî derfeta kiçê û jinê da û mukerrem zanî. Belê. Bo her wisa dîsa ez xêrat nayê dikem û Zor zor supas têgehê wê jî wekî cenabê te bêjtin gelek kesa evruke xwe bi xêra ayînî yanî jina xwe li bin hinde qeyd û şerta îna derê û şiyane xwe azad bikin. Wekî cenabê te bû lê kakewar bîtin em bêjîn hin têgihiştin hin bîtin yan hin di wisa li me hizir kir bît ku me bi kêmatî ve behsê her ayînekê kirî nexêr hemî bi rêz û îhtiram û ser ser û ser çava. Kak Macid bêjîtin dezgayê ragihandinê 75 sedê kiçê jinê îstîxlal dikin bo meremê xwe yê taybet. Tu jî te em bêjîn peywendiyê de te gotî te ya îstîxlal kirî. Ne min negota îstîxlal kirî. Ne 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 min negota ne ne renge netigeşnek çêbît. Min gotî ya hatiye îstîxlal ez dibêjim tiştekî dî bo min gotê. Te gotê te ya bi xwe îstîxlal kirî. Ne ne ne. Xaleka dî bû îhtîmal e. Qesda min pê îstîxlal nebû wek te nexir. Lê min min wekî dibêjin komentekî de behsê hindê kir ku te wekî dibêjin vekolînek heye ku tu bêjî tin 75 sade. Kak Bilbil ez di komenteka yani wekî ya kurt û kirmanc ser mewzuê kak Macid Diyar e tu lê agahdarî vî babetî. Ez gelek agahdarim bêguman yani min arîşe dizanî û me diviya jî em wekî dibêjîn mayê xwe tê bikin belê pa renge hevjîna wî ne endama me sendîkayê jî bû kêşa xwe jî neîna def me ji ber hindê jî em neşiyayn wekî dibêjîn piştevaniyê lê bikeyn û me me gel hindê jî hewl da ku em piştevaniyê bikin ew rêgiriyên evên wî gotî bûne rêgir ku em bişên hevkariya we bikin lê elhamdulillah wekî dibêjin kêşa we rengekî gelekî ciwan du mahî Tu çend digel hindê ku ev rûke dezgayên ragihandinê bi xwe we dikin ku kiçkê yan jinkê îstîxlal bikin bo hindek meremên xwe yên taybet bi kar bînin lewma heger kiç û jin di vî biyavî de nebin heqê we ye çinku ev serederiye digel tê de kirin. Taban min destpêka axivina xwe we gote te. Dezgehet ragihandinê jî girêya bo çê dikin. Êk ji wan girêya jî ew e. Lê bila em nebêjin tenê dezgehet ragihandinê ev tişteyê tên. Bawer bike li nexweşxana jî ev tişteyê tên. Bawer bike li qutabxana jî ev tişteyê tên. Eger rêje pitir jî nebî ji dezgehet ragihandinê. Bawer bike li her dezgehekê dî an her rêveberiyeka dî ev kêşeyên heye. Heger civakeke bi vî şêweyî serederiyê gel hemî texa biket ev civake çend civakekî rewşenbîr û em bêjîn têgihiştiye. Civakekî nisax e. Civakekî nisax e ne rewşenbîr e. Heku heku civak jinê bes jin dibînît, heku civak jinê bes hindê dibînît ku ev e ne keseke hatiye hevkara min e li vî dezgehî şûl ket an ne hevkara min e li hatiye li vê rêveberiyê şûl ket, ev e jineke hatiye bo min. Yanî bêguman yê nisax e. Jin jî nefsî tiştî. Yanî ev e ev e waqieke em ê tê de û rastiyeke bi rastî karê min nîne ez ez yanî gelek di vî mewzuî de biçim. Çunkî mewzuê tu wisa wisa hesas in eger tu şiroveka ya wekî dibêjin sekê me êk xal her çend de cimla min geleka wazih bit mesela aynî de bes têgehiştin di vî mewzuî de gelek wext pê divêtin. Ev e jî ev mewzuê ev ê Kak Macidî jî yê gotî wext pê divêtin lê bila em her gav nebêjîn 75 sedê, 80 sedê, 90 sedê nexêr me halat diheyn. Ez berpirsa lijna xaniman im sendîka Hîn çend endam in? Çunku pisyarek dî fê di hev heva ve girêdaye. Me çend endam jin hene Belê belê. Me 273 endam heyn. Nûke jî teqrîben 30 hek muamele wana yê li def me heyn ku dibine endam. Ev 30 jî ew in ku ev e du sal e yanî kar dikin. 273 273 gel sî hêndî ev e nêzîk 300 û tiştek. Ev e seranserî parêzgeha Duhokê û muhafazatê yanî ew qezayên ser ve. Zor baş. Ev rêje taban tê te guherîn gel wekî me gotî gelek ji wana karî têlin jiyana hevjînî pêk tînin gelek ji wê tên wekî kak Macidî çunkî mirovê tu dibêjinê tu hevjîna te vî karî diketin Qebîl naket. Qebîl naketin ev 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 tiştekî şexsî ye. Yê pûy ve girêdaye. Yê pûy ve girêdaye bes tu neşî bêjî ez em. Ev e tişteke jinên mîdyakar ve girêdaye, nexêr ev e tişteke yê min û kesayetiya min ve girêdaye ka hevjînê min têlît ez vî karî bikem an nakem, ka ez jî qebîl dikem ka hevjînê min têlît an ne. Û haletê kak Macidî jî haletekî taybet bûye. Naçê bît kak Macid haletê xwe yê taybet Te'mîm ket ser hemî kiçêt mîdyakar. Heger kiçêt mîdyakar, jinêt mîdyakarêt bajêrê Dihûkê ew bana ku şûlek yan em bijîn tiştek bi dest ve hatba, boçî êka wekî xêzana kak Macidî kêşa xwe netîna dev hewe. Merem pê ew e. Hewe weku jinêt mîdyakar. Hewe çend dîtiye ku hîn birîna êk û du yan êşa êk û du yan nexweşî yan xirabiya ku êk li hewe diket hîn bînne berçav. Hewe xwe di vî biyavî de dîtiye her çi nebît bi xwe bi tenê. Jin bû jinê. Belê. Çimku hîn jî yanî madem bûyne pitiriş evrûke sê seda rêjeka baş e bo parêzgeheka wekî Dihokê. Bêguman. Gelek haletê renge nêzîkî haletê Kak Macidî jî li def me hebûyne. Renge baş renge kêşeyên yên dezgehê ragihandinê me piştevanî lê kiriye. Xweşbextane kêşeyên dadgehê me nebûyne wekû rojnamevanî dî an ku karê rojnamevanî bes bes kêşeyên wisa hebûyne bes eger tu behî berawird bikî bi rastî tu bilêt destane û bara pitiriya wa jî me yê zanî me yê gotiyê yanî me yê daxwaz kirî were em çîn piştevaniya te bikeyn em çîn kêşa te hel bikeyn em şên zanîn ev rêke yanî ev arîşa te dê çawa hel bîtin. Haletê kak Macidî de carê em neşên bêjîn her kesekî pişka rojnamevanî xilas kir rojnamevan e. Hevjîna kak Macidî pişka rojnamevaniyê xilas kirî. Ne rojnamevan e? Rojnamevan e. Rojnamevan e et dezgehê et guvarekê de kar dikir ez bêjim her guvara kak Macidî bi xwe bûye. Lê li demê ku tu bihê rojnamevan di pênasa sendîka rojnamevanan de Beramber yasayê kî ye ew kes e wek sendîka ne yasa karê rojnamevanî me ya hey me yasa sendîka rojnamenivîsên Kurdistanê hey. Eger tu bihê em nûkeyê behsê hindê dikin ka em wek sendîka şiyayîne çend harîkariya wê bikîn. Yasa sendîka rojnamenivîsên Kurdistanê de rojnamevan ew kes e ev ê ku pîşeyê rojnamevanî diketin xîlalî 8 saetên şûlî de li dezgehekî şûl diketin û endamê karayê sendîkayê bîtin û wekî dibêjin ew erkên sendîkayê eda diket ta ku sendîka jî bişêt erkên wî eda ketin. Vî haletî de hevjîna Kak Macidî ne eqdê şûlekî li gel dezgehekê ragihandinê hebû, ne endama kara sendîka rojnamenivîsa bû her endam jî nebûye, ne wekî dibêjin muameleka xwe teqdîmî me kiriye, ne kêşa wê kêşeka rojnamevanî bûye. Em piştevanê di kêşeyên rojnamevanî ne. Li demê ku heko kêşeyek berbestek bû te cihê karî da çêdibîtin. Tê digehî çawa? Zor baş e. Em dê li kêşa rojnamevanî û ya xêzana kak Macidî dîr kevîn bila hin zêdetir wext nebî çimku ev tiştekî kesokî ye bi wî ve girêdaye. Min vê tu wê pisyarê ji cenabê te bikem. Yanî hewe weku jinên mîdyakar hewe çend şiyaye xizmeta gişt jinan bikin ji bilî mîdyakar e. Yanî merema min ew e çimku dibîtin êşêt we yek bin hîn pitir wekî gotî dê Gelê ku diguncin dêt ê ku dugehin dêşên ya wê divêtin bigehînin şiya min. Çimku dibîtin bo zalamî hemî tişta nebî jî jin her jineka ku kêşeyek hebî. Çimku ma xwe her ew tenê nîne ewa mîdyakar ku kêşeyek hebî. Hîn şiyane wekû pêdivî xizmeta jinê bikene di nava civakî de. Çavê tu wê vekene ve bêjinê ev tişteyê te ye, ev tişte bû te ye, vê tu hû bike ye filan erdî xedre li te bît, filan erdî heqê te heqê te vê biçê û lê daxwaz bike. Yanî hîn şiyane Xwe di vî biyavî de bînin yan ne? Belê. Arîşeyên civakî wekî dibêjin heleqe ne êk ya dî ve girê de ye. Li demê ku ew heleqe li hindek ciha bihêne veqetiyan bêguman ew ristik timam nabîtin. Lewma jî jin di warê ragihandinê de hewlên dayn lê ew hewla wekî cenabê te gotî di astê pêtivî de bûne bêguman di astê pêtivî de nebûne. Eger di astê pêtivî de bûne nûke Me çi êş kêşeyên civakî me me ji nedibûn hatine kuştin, me ji nedibûn hatine sotin, me ji nedibûn tundûtîjî digel hate kirin, me ji nedibûn hatine qutan. Bes bêguman kêmasiya hey lewma jî jin tête qutan, lewma jin tundûtîjî digel tête kirin. Ev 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 girêye ev ev wekî dibêjin veqetiyanên vê heleqê çi de çêdibin? Rolê jinê et medyayê de. Bêguman ne di astê pêtivî de ye. Wekî rolê zelamî. Zelam jî rolê wî ne di astê pêtivî de ye. Yanî mîdya ya Herêma Kurdistanê jiyê wê ne hindê dirêj e. Ev du sal e dezge ev du sal e me me zanko beşê rojnamevanî vekirî. Ev me çar wecbên peymangehê. Merce ku me madem me zanko nîne, madem me peymangehe em nîne ku bi rojnamevaniyê ve girêdayî bîtin, ev e dibîte merc ku rojnamevaniya me lawaz bibît. Nexir, ev e êkiş wan egeraye ku ya lawaz bît. Bes ev e ne êkiş merca ye. Me pertûkxaneka zengîn nîne. Me me mesadirit pê tivînînin, me nivîserit pê tivînînin, me çawa rojnamevan pê tivînînin, me biwarê dî jî pê tivînînin, me diktorit pê tivînînin pêtiviya ya ya parêzgeha Duhokê hemiyê. Me jinên siyasetmedarên pêtivî hene wekî ku kak Edrîsî gotî yanî hîn tiblên desta xilas nakin. Ew êkcar me kêmasiya tê de heye ev e yanî ev kêmasiye jî ji çi yanî ji çi çêbûyîne em carê ne dewlet în carê em yê hewla deyn rast e 25 sal 25 sal yanî ji yekê wisa ne pêtivî pêtivî ba me heta nû ke ev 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 boşayiya xir tijî kiriban lê me tijî nekirîne. Bila em her gav nebêjîn boçî me warê ragihandinê de û jinê bi tenê de ne tijî kiriye me di barê dijî de hemiya kêmasiyê heyîn rolê jinê di piştevanî kirina jinê de hemî barên dî de jina mîdyakar rolê wê yê lawaz bûye wekî astê pêtivî nebûye divêt pitir xul kêşeyên wan bikete xudan divêt pitir her çende bi dehan govar û rojname û babetên heyn ser jinê mîdyayê de lê ev hemî nebûyne hindê ku kartêkirinekê wekî dibêjin timamkeret êk renge îhtîmale eger hevkara min tiştek ser jin yanî kuştina jina çêkiribît ez neçêkem. Ev xul demekî divêtin em hemî şoreşekê derbarey hindek babet û hindek kêşeyan de çêkein ku bibine guherîneke tu civakî de çêkin. Xwe em tiyasa de yanî me yasa bo jinê nedaye niyasîn ka mafê te tiyasayan de çi ye. Gelek cara jin dibêjin rêveberiya tundûtîjiyê hey bes ma dê çi ket bo min. Erkê min e wek rojnamevaneka jin ez diyar kem ka deve çi bû ketin. Ez rojnamê de diyar kem ku an ez bernamekê xwe yê televîzyonê de diyar kem ku yasa ew yasayên ku rêveberiya tundûtîjî berhingarbûna tundûtîjiyê dijî jinê kîş yasane kengî şêt ew dî biket. Gelek cara jin ya heye ya çi rêveberiya tundûtîjiyê kêşeyeka birî ew kê eslan kêşe nîne û yanî renge tiştekê yê ew dî bit yanî û tiştî yê hey gelekê mezin e û wê gelek heqê tê de hey û nezaniye daxwaza heqê xwe biket. Nezaniye daxwaza heqê xwe biket. Ne ew e ku kes nebûye di heqê wê wergirîtin. Nezaniye. Zor can. Nezanîn jî ew bo me zivrîtin. Bo hewe belê. Em em bêjînê ku ev e mafê te ne. Zor can. Hewe mîdyakar e. Bizabt. Yên jin taybet. Paşî dereca duwê bo me. Baş e. Hînên jin, hînên mîdyakar pêtivî bi çi ne ku heta hîn bişên xwe li van qeyd û şerta qurtal bikin? Ku hîn bişên xwe di xizmeta xwe de bînin, xwe di xizmeta civakî de bînin. Hîn pêtivî wê şoreşê ne ew e ku vê gavê berî vê gavê cenabê te gotî yanî evî vê di kar ser bête kirin. Ev e bi şevek û rojeka çê nabît. Ev e bi êk û du mirova çê nabît. Hîn pêtivî çi ne? Heta hîn bişên xwe li vê qeyd û şerta derêxin. Em pêtivî bi piştevaniyê ne. Piştevaniya kê? Piştevaniya hikûmetê, piştevaniya rêkxirawan, piştevaniya me bi xwe. Xala here giring em pêtivî bi xwe bi xwe ne. Em pêtivî bi hindê ne ku em xwe berhev bikeyn ku em vê şoreşê yanî. Boçî em nabêjîn em pêtivî jin pêtivî hindê ne ku lêk têgehiştinek navbeyna wa û zelamî de çêbîtin çinku her ev herduke ne civakî pêk tîn me xwe kesekî dî nayê yanî vê tin hîn têk gen heta hîn bizanin ka dê çawa xwe li va qeyda xilas ken. Li demê ku ez welê bihim ez xwe bigehim ez bizanim ez ê çawa piştevaniyê li xwe kem li hevkarên xwe kem dê çawa lobiyekê çêkem bo hindê ku rolê me jinan di mîdyayê de yê berçav bîtin rolê me yê saxlem bîtin. Em çi xêra jî bi xwe nakeyn divêtin em piştevaniyê li jinê dî bikeyn. Ya ya suriştî û ya ya normal ev e ku demê ku min ev nave îna ser xwe ku ez bime jineka mîdyakar berî ku ez ez piştevaniyê li xwe bikem û berî ku ez daxwaza mafên xwe bikem divêt ez bo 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 jinê giştî diyar kem ka mafên wê çi ne, ka guherînên civakî çi ne, ka dê çawa em şîn xwe digel van guherînan de guncînîn ewan barin dî ev ê ku me hemî behs kirîn. Ev ev pêtiviya me jî. Dê min berev dîmohêkê çû bila ew peyva cenabê te dîmohêkê bît. Belê ev hema baştirîn peyv e ku peyva min a dîmohêkê bîtin. Em pêtivî pindeyî ne taybet parêzgeha Dihokê bi taybet jî cenabê parêzgehî piştevaniya medyakarên jin biketin. Çunkî bi rastî medyakarên jin pêtivî bi avakirinê ne, pêtivî bi xola ne, pêtivî wekî dibêjin me dezgehê hey bes rastî ev dezgehe hîç piştevaniyek bû nahête kirin. Yanî eger ez bijme te berî du sala piştevaniyeka yanî yanî cihê rêzê bû hatiye kirin bû bû sîh jinên medyakar lê me gelek cara piştî hingê daxwaz ya kirî ku xolên baş bû bihêne vekirin çi ji rêkxirawa çi ji parêzgehê bi rastî nehatîne kirin. Renge ev barûdoxe yanî êk ji wan egera bî bes gel hindê şiyanên heyîn ku pîçekê hevkar bin gel me. Belê. Xanima Zerî zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Gelek spas bi te jî. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweş TV. Bi çendê em geştine dî mohîka xeleka vir a bernameyê wê Vara Badînan. Hêvî dikin em hişya bîn me pîçek xizmeta wê yên berêz kirbît. Heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin. Mala we ava.